Ava baranê. Rojekê minecimê mîr got: Mîrê min, îşev baranekî bibare, herkî ava wê vexe êdîm bibe. Li ser vê agahdariyê mîr ferman da ku hemî birk û sarincên koşka wî ji ava paqij bên dagirtin. Dema ku fermana mîr anîn cî, barana ku minecim gotî dest bi barînê kir. Şên barî, gelek barî, hemî der birk û sarincên vî bajarî ku ava gel tê de berhev dibe, de jî bûn. Dema ku gel ew avexwar hemî kes pê dîm bûn. Piştî çend rojan mîr û wezîrê wî li baxçeyê koşkê digeriyan. Wezîr ji mîr re got: Mîrê min, gel dibêje ku mîr û wezîrê wî her du bi hev re dîm bûne. Li ser gotina wezîr, mîr wezîrê xwe da pê xwe bire ser ava ku gel vedixwe. Ewil bi wî da vexwartin, dawiyê te jî bixwe ji wê avê têr vexwar.